Wala ketê yanî heyvek mayî ku bibe 5 sal em koçber bûne. Em 10 şexsin. Em koçber bûn nehî mehî deha. Em koçber bûn ji bajarê xwe derketin. Wala zehmet dimeşê. Yanî gelek zehmet dimeşê. Berê ewil de yanî havînê dinya germ e. Em bin kono dişewitin. Û zistan jî ava û rûtûbeya û barana yanî em gelek zehmetî dikişînin bi Xwedê. Ne havînî yanî baş û ne jî zivistanî baş. Ne weke însan di malê xwe de, di bajarê xwe de ye, di xurfa de ne. Yanî wela em zehmetî dikişînin. Berî ev her tiştî jî misteqbelî zarî me yanî çû. Misteqbelî zarî me neman. Yanî niha medrese yanî ne bajarî me de xwendin ne wek ê wextî em li bajarî xwe bûn. Walahi heyr her serî heyvê ji me re îxasetê ew xwarin û tendîfat û nanê me û ew hew. Yanî te munezama alîkarî me nakin yanî ji her tiştî de. Yanî her tiştî kêm kirine. Yanî em bêjin belkî êdî piştî xwe dane me yanî kes guh nade xeyemata ew tişt. Em jî bi hêvî ne belkî em vegerin mala xwe yanî ne heya kînga em va zehmetî bikişînin. Yanî ev duwel ev hemî însan hemî însanî ew yanî çima yanî alîkarî me nakin em vegerine welatê xwe bajarê xwe. Em ne îxwasa em tiştan naxwazin em dixwazin vegerine cîwarê xwe malê xwe. Yanî heya ku em herin xirabe bê ne mişkele bê em kanin welê awa tê de rûnin. Bes em hûn ve em vegerin. Em bi hêvî va tiştî ne. Yanî em çi bêjin? Kes guh nade me ku ji ber em Kurd in, em ji ber çi em nizanin. Kes alîkarî nake ku em bê vegerin malê xwe. Kes va karî na kes alîkarî me nake. Yanî hemî di wel sekîne. Yanî ke eno yanî em ne însan in. Yanî her kes niha li bajarê xwe em neçûne erdî kesî ye. Ma malî kesî nebiriye. Em li malî xwe li erdî xwe bûn. Ma em neçûne cem kesî ku werin erdî me biherin. Hey ne got ev el nuqtê eskerê ne digot ê me tê ne digot çi zarok in jin in herim hawnê xwe davêtin. Ma malê xwe hemû gişî hiştin bazarekê xwe rakir û em reviyan. Em hatin em ketin va kampana. Ez dixwazim ser îşeta kampa ji te re bêjim yanî bi rastî kî ka jiyana me serê kaniyê ka jiyana me vê de. Jiyana me serê kaniyê malê me bûn, cîranê me bûn, hevalê me bûn. Tabi gava em serê kaniyê derketin her her hinek milekî de çûn. Yanî me kesî kes nedît. Terîqa bi telefona em hevdu dibînin. Bes wekî dinê em kes kesî nabînin. Hevalê me, tiştê me, malê me giş wêran bû, hewşê me çûn. Her tiştekî me çû, tiştekî me nema. Lê ez dixwazim tiştekî tenê ez bêjim, dengê xwe bigihînim hemû dewletan. Çima ser vê, çima ser rastiyê xwe ker dikin? Çima nabêjin ji Erdogan nabê ka tu ji wana çi dixwaze? Ka ji bo çi te wan ji malê wan derxist? Ji bo çi te wan perîşan dikir, te wan wêran dikir, ji bo çi te malê wan birin, te malê wan xera kirin, te îşeta wan giş xera kir. Ka çima ez dixwazim dengê xwe bigihînim hemû dewletê. Bes bela ser vê tiştê nîqaş bikin, bela biştexilin. Ka ji me çi dixwaze? Çi tiştê wî li ba me ye bela bêje ev tiştê min li ba we ye, ka ji me çi dixwaze? Ez vê tenê dixwazim ez dengê xwe bigihînim hemû dewletan. Ew çete çi dikin? Gorî em nas dikin û hemû kes nas dike. Yani ne no ez vî tiştî dibêjim. Her kes dibêje. Çete karê wan xera kirinî. Dikujin însan, serê însan jê dikin. Gotina wan her yekê dibê Allahu Ekber helal bû. Gotina wan jê dikin. Tu wer malê me re dibin, talan dikin, wêran dikin. Kurd jî hebû, Ereb jî hebû, Mesîhî bû, Çeçanî bû, Siryanî bû, her kesê de bûn. Lê em em jiyanekî wek xwe û bira em rabûn. Ji ber em çûkîna xwe em hevdû re em gişî mezin bûn. Yanî ferqa Kurd û Ereb û Siryan û Çeçan û Mesîhî ve ba me tune bû. Em giş yek bûn. Û heta roja îro jî gişî Kurd û Ereb û çitan ba me tune. Em dibê em miletek em giş yek in yanî. Tu ferq ti carî di orta me de tune ye. Serêkaniyê. Niha gorî em dibîsin, em ser televîzyona dibînin lê em xwe neçûnî. Heya DAIŞ'ê de bê em narin. Ji ber Ser got karê wan çi ji bo vî karê wan em narin. Teban me dev ji malê xwe û erdê xwe û tiştê xwe giş berdayê. Karê wan ser got li wê de ilm digê me. Em ser televîzyona tişta dibînin. Hey xera dikin, dikujin. Tiştê herî tiştê herî xerab dikin yani.